Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji kitaba Pêxemberê Ummetê jiyana Pêxember aleyhissalatu vesselam em dixwînin di behsa Bey'etu Ridwan. Piştî ku li Hudeybiyê sekinî û li wê dirê xeber hat ku Qureyşiya Usman şehîd kirine. Pêxember jî aleyhissalatu vesselam ashabê xwe lev kom kirin. Bey'et ji wastan, soz ji wastan ku em ê herin Qureyşiya re hevrê bikin. Lêdî wê niha aşîtiyek çêbibe. Axaftinên aşîtiyê, axaftina yekem. Dilê Qureyşiyan bi gotina Hezretî Usman baş nesekinî. Yanî Hezretî Usman hatibû xeber ji wan re got, xeber ji wan re anîbû jî lê Qureyşî bi gotina Hezretî Usman dilê wan wilo rehet nebû. Rabûn nûnerê xwe Yanî wekîlê xwe bedîlê kurê Werqa şiyandine cem pêxember da ku meselê ji devê pêxember bi xwe se'b bikin. Yanî haya li ba Muhammed biştexile ka ew ê biçin. Dema bedîl bi pêxember re civiya jê pirsî niyeta te çi ye ya Muhammed? Pêxember silafa Xuda li bêjê re got, Niyeta me edakirina umrê û ziyaretiya Beytulheramê ya. Me niyeta tu herban nîne û bêşik herba Qureyşî û bêşik herban Qureyşî perçiqandine û pir zerar daye wan. Yanî Qureyşî hengî herb kirine zêde perçiqîne û zerar dîtine. Em naxwazin yanî herb çêbibe. Ger ku bixwazin ez ê mudetekê muhleta aşîtiyê bidim wan û bila ew jî dev ji min û mirovan berdin û nebine mani'ê min ku ez dawa xwe bigihînim mirovan. Em ê aşîtiyê pêlekê mudetekê em ê bi hev re aşîtiyê bikin. Erê bila dev ji min û insana berdin. Daxana ez dawa xwe îslamê ez bigihînime mirovan. Ha ger bixwazin ku ew jî weke mirovê dîtir misliman bibin, ew serbest in û ji xwe ev jî daxwaza min e. Ha ku ew jî bia mê misliman bibin, bila misliman bibin, ji xwe jî li vê lave dikim yanî. Ha ger ku misliman nebin, wê di vî mudetî de bêhna xwe vekin û rehet bibin. Ha misliman nebin jî di vî mudetê aşîtiyê de wê bêhnekê Ji xwe re rehet bin. Nexê, ger ku ji xeynî herbê qîma xwe bi tiştekî dîtir neyînin, wellahî heta damarek di stûyê min de heye ez ê bi wan re şer bikim. An jî wê Xuda emrê dînê xwe timam bike. Yanî heta Xuda re dînê xwe timam bike yanî bike hakim. Ev yek. Axaftina ewil di vê derheqê de mesaja ewil a pêxember ev bû. Îca axaftina duyem ev wisa diyalog çêdibê navbera pêxember û Qureyşiya de dema bedîl vegeriya Mekkê û bi Qureyşiyan re civiya û teklîfa pêxember ji wan re beyan kir, Urwe kurê Mesûd ji Qureyşiyan re got, Bêşik ewî rêyeke qenc nîşanî we daya û teklîfeke baş ji we re kiriya. Qebûl bikin û muhletê bidin ez ê jî biçim cem da ku em meselê baştir fêhm bikin. Erê. Urwe. Urwe yanî ku baş e yanî ku tiştekî qenc e ku ez ê biçim têrê biştanim. Qureyşiyan nûnerê xwe yanî wekîlê xwe Urwe kurê Mesûd şiyandine cem pêxember. Dema Urwe pêrê civiya, pêxember silafa Xuda lê bê eynî wê teklîfa ji Urwe re jî beyan kir û dûvre Urwe vegeriya Mekkeyê û ji Qureyşiyan re ev gotina meşhûr got. Urwe ev ştegalî got, Wellahî ez bi qiralan re Ez bi qiralan re û bi Kîsra û bi Qeyser û bi Necaşî re civiyame. Yanî ez bi qiralan re rabûme rûniştime. Bi Kîsra re ez rabûme. Bi Qeyser, Qeyser mezinê ew kê bû? Yê Romayê bû. Kîsra ê a Kîsra ê Fars bû. Necaşî ê Hebeşistanê bû. Got ez bi va qasa rabûma rûniştima. Lê awayê ku hevalê Muhemed lê guhdar û jê re îtaatkar û hurmetkar in, hevalê tu kesî ji wan re ewqas ne hurmetkar bû. Yanî ez çûma cem vaqa qiralê dinyayê, min nedîtiye ku hevalê van qirala wilqasî biya qiralê xwe û îtaiyê û teslîmiyeta ji qiralê xwe re kirine. Lê hevalê Muhemed ji Muhemedê teslîm in. Wellahî vaye teklîfek baş ji we re kiriya qebûl bikin. Û vê teklîfê qebûl bikin. Îca wesîqa aşîtiyê. Wê aşîtiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam teklîfa aşîtiyê li wan kir. Îdî wê wesîqek yanî kaxezekê wê binivîsên yanî vaya em hev hatin. Piştî Qureyşiyan bawerî anîn ku Pêxember ne ji bo herba wan berê xwe daye Mekkê û Misliman bi hatina Usman û bi selametiya wî kêfxweş bûn, xwestina aşîtiyê û silhê ji her du aliyan ve hate xwestin. Yanî her du jî bûn terefdarê ku em aşîtiyê bikin, em silhê bikin. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam bi muşrikê Mekkê re çi dike? Sulhê dike. Yani dev jê biqere ku du Müslüman bi hev re sulhê bikin. Yani Pêxember aleyhissalatu vesselam û kafir bi hev re sulhekê dikin. Ê çima êdî Müslüman û Müslüman bi hev re sulhê nekin? Qureyşiyan nûnerê xwe Suheylê kurê Emr bi heyetekê ve şiyandine Hudeybiyê cem Pêxember da ku wesîqa aşîtiyê binivîsin û li ser çend bendan îtîfaq bikin. Yanî li ser çend madde ku em ê îtîfaqê bikin. Dema Suheyl bi Pêxember re civiya û qebûlkirina aşîtiyê ji teref Qureyşiyan ve jê re beyan kir, yanî got wela Qureyşî jî aşîtiyê qebûl dikin, Pêxember silafa Xuda lê bê gazê Hezretî Elî kir, Hezretî Elî wesîqe nivîsî û îtîqa û îtîfaq li ser van bendan hate kirin. Ev bendê got ana ev çar madde hene, Hezretî Elî got were got binivîsêne. Hezretî Elî nivîskar bû. Zanîbû binivîsêne. Pêxemberê me nizanîbû binivîsêne. Nivîs û xwendina pêxember tune bû. Ummî bû. Pêxember ummî bû. Yanî nexwendevan û nenivîskar bû. Nizanîbû binivîsêne, nizanîbû bixwîne. Heta wefat jî kir sêde nizanîbû? Na nizanîbû. Xwe Teala wilo kiribû ku neelimê. Ji ber çi? Da kes nebêjin wala Muhammed çiwe li ber destê hineka xwendiye û nivîsiya û bi nivîsandinê va tişta dibêjê ji hineka ders standiya. Gaya wehyê were. Ev jî mucîzek e ku va yekî nexwendevan e û yekî nizanê binivîsê nizanê bixwênê ştegalî ne wiha ecêb ji we re têne yanî Quranê ji we re dixwênê ji we re dibêjê. Ne îşê ku hineka jê re gotibê. Erê. Û digel wê jî hê jî hineka digo wala hineka wî elmandiya. Kafiran digo wala hineka wî elmandiya. Digo rahibekî nizam wî elmandiya. Ê tamam vayê î nexwendevan e va tişta dibêje. Ê de êdî êwe hûn xwendevan in dele bigihêne hev de wî jî sûretekî weke sûretê Quranê ayeteke weke ayetê Quranê de hey dibêjin. Çima hûn nikarin derxin? Benda yekem, madda yek. Divê Misliman vegerin Medînê. Madda ewil got îsal umre tune ye. Misliman bila ji vir vegerin û vê salê Beytulheramê ziyaret nekin. Got di sala werê de bixwazin ziyaret bikin ew bi keyfa xwe ne dikarin ziyaret bikin. Madda ya ewil ev e. Benda duyem, madde dido. Di muddetê deh salan de, ji niha û deh salan, di neqeba Muslimana û Qureyşiyan de wê herb nebe. Heta deh salan herb çênabe. Benda sêyem, kesê ji qebîlê Ereba, kesê ji qebîlê Ereba bivin, yanî bixwazin ku bi Muhammed re peymana dostaniyê bi kar bînin, ew azad in. Kêjan qebîla Ereba herê bi Muhammed re dostaniyê girê bidin, keyfa xwe ne. Û ew jî dikevin bin lazimatê vê sulhê de. Bê çawa Qureyşî bi Muhammed re herbê nakin? Ê ku dostanî dane Muhammed, gerek e barê jî herb newê kirin. Yanî bê çawa Qureyşiyê Mekkê û Muhammed, Misliman, herbê bi hev re nakin? Hineka qebîleyê Ereba ku hatin ketibine bin îtîfaqa Muhammed de, Bin dostaniya Muhammed de lazim e ew jî weke ji binê vê maddê mesûlê ji vê maddê ne. Qureyşî nikarin barê herbê bikin ew jî nikarin Qureyşiyan re herbê bikin. Kesê ji qebîleyê Ereban bivên ku bi Qureyşiyan re îca peymana dostaniyê bi kar bînin, ew jî azad in. Ha hinek qebîleyê Ereban werin bê em ê bi dewleta Mekkê re, bi kafirê Mekkê re em ê îtîfaqê kin, ew jî bi kêfa xwe ne. Peyre bê çilo Muhammed nikarîbû bela xwe li Qureyşiya bidê, nikarê bê çilo nikarê herbê bi Qureyşiyan re bikê, nikarê herê herbê bi wan qebîlê ku muttefiqê Qureyşiyan in. Û ew jî dikevin bin lazîmatê vê silhê de, yan dikevine bin şert û şirûtê vê de. Erê, weke du dewlet in, kî bi va her du dewleta re silhê bike, ew jî vê maddeyê, vê antlaşmeyê weke qebûl dike. Benda çarem, Kesê ji Qureyşiyan misilman bibe, herê Medînê xwe bigihênê Muhammed, divê Muhammed ewî vegerînê Mekkê. Mesela, yê hineke Qureyşî. Ji dewleta Qureyşiya Misliman bibe, bi emê çil xwe gihêne Muhammed hene dewleta Medînê, lazim e Muhammed wa nehewênê wa vegerênê. Ew ne edalete xêr e, ev ne kesî ye. Ha, mekan bi xwe niya dijî. Lê kesê ku ji Muhammed feqetê xwe bigihêne Qureyşiyan, êdî hinek hevalê Muhammed. Xwe bigihêne ma. Ji Muhammed feqetin, yanî ji dînê Muhammed derkevin, bibine kafir û bi emê yên xwe gihêne Qureyşiyan, Qureyşî wa navegerênin. Ê Qureyşî misliman bibin, werne sefa Muhammed, gere Muhammed wa nehewênê wa vegerênê. Lê ê hevalê Muhammed ji Muhammed veqetin, werne sefa Qureyşiya, Qureyşî wa navegerênin. Qureyşî ewî navegerênin Medîneyê. Fêm bû ev çar madde. Ev wesîqe bi van her çar bendan ve hate nivîsîn û ji her du aliyan ve heyetek, ji her du aliyan jî heyetek bû şahidê vê wesîqê û îtîfaq hate bikaranîn. Îtîfaq navbera dewleta Pêxember aleyhîsselatu weselam a Medînê de û kafirê Qureyşiyan de navbera her du dewleta de hate kirin. Sêda van madda Qureyşiyan dana ber Pêxemberê me Allahû salli aleyhi weselem. Ya di nav hev de Qerar da. Gotin muzakere kirin Pêxember jî got temam yanî qebûl kir. Pêxember wayê xwe got, pêxember difikirî got tamam got baş e. Yanî vana berê Qureyşiya ji Abdul me ber pêxember got em ê vana kirin. A bi hev re muzakere kirin dan û standin çêbû. Wa jî qebûl kir. A pêxember jî aleyhissalatu vesselam got bila wilo bê. A got bila wilo bê. Halê hazir gava sere sere mot mê zênê. Hîle li me hatiye kirin. Mot mê hîle Misliman hatiye kirin. Ya çilo zinamê me wene cem we. Em ê wa vegerin lê ê we werin û hûn ê me navegerênin. Lê karê pişt de. Ji te re bêjim hêma ya. Bele bele sêda. Hêma ya ê tiştê ecêb mane. Ere sêda. Ere re. Ne bîra Sêda xwe mê wê jî xwendin çimkî ew jî bal guhê ve. Erê ew jî vê vegerêdayî ya. Erê sêda. Şaşmayîna mislimanan. Mislimanê min ne şaş, hûn jî nemane şaş. Weka min. Ne me ez zanima pişta sêda. Misliman jî mane şaş. Erê sêda. Ji bo na ku zahirê vê silhê yanî yê vê lihevhatinê di eleyhiyê misilmanan de xuya dikir, Pêxember silafa Xuda lê bê ji zehf heqê xwe yê taybetî hatibû xwarê yanî gelek heqê xwe yê xusûsî yanî ji heqê xwe hate xwarê yanî weke yanî bi de bava berda. Misilman pir şaş man û ev silh li xwe xweş nanîn. Heta Hezretî Umer xwe gihande pêxember û ev pirs jê kir û got, Ya Resûlê Xuda, ma tu ne pêxemberê Xuda yî? Pêxember jê re got, Belê, ez pêxemberê Xuda me. Hezretî Umer pirsî, Ma em ne li ser heqiyê ne û neyarê me ne di şaşiyê de ne? Pêxember got, Got belê. Hezretî Umer cardin pirsî, Ma kuştiyê me ne di cennetê de û kuştiyê wan ne di agir de ne? Kuştiyê kafira ma ne çine cehenemê kafir in pêxember got got belê. Hezretî Umer got naxwe wî çaxî em çima xwe ji wan re nizm dikin em tewîzê didin. Pêxember jê re got silafa Xuda lê bî got ey Umer ez Resûlê Xuda ma û ez bêemriya wî nakim. Ma wextê ku ev tişt ev tiştê ku min qebûl kirine ku guneh bana, bêemriya Xwedê bana ku Xwedê qebûl nekiribana min jî qebûl nedikir. Min ne bi serê xwe qebûl kiriba min qebûl kiriya. Bêşik ew destekdarê min a yanî Xuda alîkarê min a. Min bêemriya Xwedê nekiriya. Hezretî Umer jê pirsî, Ma te ji me re negotibû tu yê biçî Mekkê û Beytulheramê tewaf bikî? Ana şertê vê ewil gotibû hûn ê vegerin, sala werê ku hûn bixwazin hûn ê werin Kabê tewaf bikin, îsal na. Lê ka te ji me re te gotibû hûn ê Kabê tewaf bikin, tu yê herê bikevê Mekkeyê de pane vaye madda yekê dibê gere hûn vegerin. Pêxember bersiva wî da û got, Ma min gotibû wê di vê salê de bê. Erê rast e min got. Min got ya Umer tê kevê Mekkehê da û tê herê Ke'bê tewaf kê lê ma min negot îsa. Wext neda belê çi. Wext neda wî. Belê çi. Yanî Xwedê di xewnê de ev jê re negotibû, negotibû vê salê yan saleke dî. Didî got sadece tewaf kê. Yanî Xwedê di xewnê de pê da fêhm kir ku hûn ê hene Mekkê. Lê îdî îsal saleke dî çilo ye? Pêxember jî nizanîbû. Umer got, Nexêr ya Resûlê Xwedê, erê wela gote negotibû îsal. Pêxember got ku ya Umer, bêşik tu yê biçiyê Mekkê û Beytulheramê tê tewaf bikî yanî şek û şiba te bila nebe tê herê tê tewaf kê. Hey tê çi? Êdî kengî ye? Ez wê dê nizanim. Belkî hîkmetayê ev wesîqa bû Seyda ya xewnê. Erê de bisekina. Ji xwe bi vê wesîqê re îtîbara misilmana çêbû. Bi vê wesîqê re dewleta Îslamê hate qebûlkirin. Bi vê wesîqê re fetha Mekkê çêbû. Belê Seyda. Yê bibe îdî piştî wê bi salekê wê Mekke fetih bibe. Fetih bibe belê Seyda. Yanî Xuda ku li hev bênê wilo li hev tênê. Yanî bi rastî heta niha Qureyşiyê Mekkê Misliman nedikirine nav hesab û kitêba de. Belê Seyda. Dewlet hesêb nedikirin. Aha niha. Kirine dewlet êdî. Kirine dewlet. Belê Seyda. Te dît wextê ku di dinya dinya mesela niha di dinyayê de hinek gamê xwe kine dewlet, dewleta xwe bamsizlika xwe gamê îlan kin, serxwebûna xwe gamê îlan bikin, dewletê dinyayê wan zû qebûl nakin. Gelek ji wan saymiş nakin. Weke vatandaşlık e sêda. Hê dinya yanî ku dinya wî dewlet qebûl neke ew di nav xwe de çiqa bê ez dewlet im jî Boş. Na dewlet nayê hesêbê. Wextê ku ne dewlet bê îtîbara wê di nav zimanê de nîne. Mesela ne dewlet bê hat va mekîna de jî zimanê wî nayê hesêbê. Di di va di va telefona de di va bilgisayarê de di tiştê resmî de ê resmiyeta dinyayê de zimanê wî nîne. Ala wî nîne, beyreqa wî nîne. Yanî wî hesêb nakin. Bi vê peymanê, bi vê antlaşmeyê kafira hebûna misilmana qebûl kir. Xwe wadane qebûl kirin va em jî em hene hûn ê hesabê me bikin. Yekî got hûn hesabê wî nekin çima na hûn ê pê re antlaşmê kin. Na xwe ew jî tiştek e. Dinanek e. Dinanekî kursiyan. Hinek Mislimana jî gotin got ya Resûlê Xwedê ma dema birayê me yên Misliman ji Mekkê werin xwe bispêrin me em ê çawa wan şûnde vegerînin? Got Qureyşî cure cure nebaşî û îşkenceyê bi wan bikin. Tê matekî wî gava Mislimanê Qureyşî werine Medînê Muhemmedê wan vegerînê. Ya me wê akê nav we pey neyar da. Wê texlî texlî îşkenceyê li wan kin. Çawa kesê ku ji me îdî herê Mekkê xwe bigihînê Qureyşiyan şûnde nayê vegerandin? De îdî bêzê na. Pêxember silafa Xuda li bê ji wan re got, Got kesê ji me murted bibê herê xwe bigihînê muşrikan ji xwe bila wêdetir jî herê. Ne lazim e kî. Ji xwe bû kafir. Îdî wê çima vegerênê? Em ê çima îdî ji xwe ji me ne lazim e kî. Hema bila jê wirdetir jî herê. Gorî ma wî kirî. Û birayên me yê musliman ên li Mekkê wê Xwedê Teala bêşik deriyê ferecê û rêya xweşiyê ji wan re vekê bila sebir bikin. Erê zahir gava werin em ê wa dîsa bi şinwa de vegerin lê helbet wê Xwedê derîkî ji wan re veke. Bila sebir bikin wê Xwedê Teala deriyê xêrê vekê. Mesela baweriya bi manewiyatê ye. Îştexaliyayê te jî tê fêhmê sê de ku wê îşala wê serfiraz bibe. Mizgîniyayê tê wa. Dûvre Pêxember silafa Xuda lê bê rabû, hediya xwe gurand û pora xwe kur kir. Mane wextê ku hene umrê yan hene hecê û îdî astengiyek, engelek wiha mani'ek çêbibê nikaribin herin, ji bo ku têk neanîne lazim e qurbanekê bigurênin û pora xwe jî kurt kin yanî ji îhrama derkevin. Lewra ev yanî ev qurban û ev porkurtkirin ji şeaîrên umrê ne. Yanî nîşan û sembolê umrê ne. Muslimanan jî ev şeaîr pêk anîn û dûvre pêxember bi muslimanan ve vegeriya Medînê di rê de sûretê Fetih nazil bû. Sûretê Înna, Bismillahirrahmanirrahîm, Înna fetehna leke fethen mubîna liyexfire lekellahu ma teqeddeme min zenbike we ma teexxere we yutimme ni'metehu aleyke we yehdiyeke siratan mustaqîma. Sûretê Fetih dibêje çi? Înna muheqeq me ya Muhammed fetehna leke fethen mubîna me fetheke eşkere me ji te re fetih kiriye. Yanî bajarê Mekkeyê me ji te re fetih kiriye. Mizgînî. Mezin piştî vê peymanê, piştî vê antlaşmeyê û vedigerine malê, Xwe Teala di rê de mizgîniya fethê didê wan. Û pêxember gazî Hezretî Umer kir û ji wî re tev û ji wî re. û ji tevê Mislimanan re ev sûreta xwend, ev sûretê fethê xwend, mizgînî da wa jî. Piştî xwendina sûret, Hezretî Umer ji Pêxember pirsî, Ma ew feth a? Pêxember got, Erê, yanî fetha Mekkê ya. Bi vê xeberê Misliman êdî rehet, keyfxweş û şa bûn. Keyfa wan hat. Gava êdî ayet jî nazil bû. Tam Garantî bû. Gerîllayên Misliman. Dê êdî wê herba Mislimana gerîlla wê çêbibe. Êdî wê behsa wê bikî. Bes êdî li vê derê de yeke dî heye li malûma kitêb heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam kinekin dibêje û lo kinîtî berxwerehî dûvdirêjayî nabêje. Wexta gotin serê wesîqê nivîsandin got evaha wesîqeka di navbera Resûlê Xuda Muhammed û di navbera Qureyşiya de. Ev wesîqe di navbera kê de ye? Di navbera Resûlê Xuda Muhammedun Resûlullah û Qureyşiyê Mekkê. Yanî pêxemberteyê qebûl kir. Na, îdî Qureyşiya qîma xwe nanî got Got çê nabe. Got nebê Resûlullah. Got bê Muhammedê kurê Ebdullah. Ewil wilo nivîsandin, Qureyşiya got wextê ku me tu Resûlê Xwedê qebûl kiribane ji xwe navbera min û te de herb, navbera me de herb çênedibû. Em te Resûl qebûl nakin kî. Ê got temam got hûn çi dixwazin got bila Muhammed kurê Abdullah. Ê got ez kurê Abdullah ma xwe nefra Muhammedê kurê Abdullah. Erê û wilo nivîsandin ev jî got bila weke we bê. Erê lê piştra salek naqedê yanî gotibû çi heta deh salan herbê nakin no. Lê wê wilo biqewimê got hê sal nequlibî ew ê antlaşmeyê xira bikin. Wan antlaşma xira kirî got xira kirî dê pêxember wê çi bike? Wê herba kî bê xira bike sûcdar e. Wa ewil xira kir. Wa xira kir wî dê pêxember jî aleyhi selam yarê herba wa wî dê wê Mekke hingî fetih kir. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Yekî daxwaziya dua kiriye ser. Xuda Teala me tev de islah bike me Ji bo wayê ku nîzan da şehîd ketin. Di camiyê de hatine kuştin. Belê Misliman tev de efu bike inşallah. Û Xwe Teala Mekkê, bajarê Mekkê û hemî welatê Îslamê careke dî fetih bike bi Îslamê. Mekke ana di bin dagirgerî û îşxalê de ye. Bajarê Mekka, Kaba pîroz a di bin zebt û rebta Yehûdî û Fulaha û Emerîka û Îsraîl de ye. Dewletê Îslamê a halê hazir bindest in. Xwe Teala neqleke dî zaferê û serfîraziyê bide Îslamê weke dewra seadetê û weke dewra xelîfetîtiyê. Amîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev a hemd û pesn her ji Allahê Rebbil Rebê Alemê.